Rojavayê Kurdistanê dema we xweş be guhdarvanên hêja. Dîsa bi xelekek nû ji bernameya ji Şehba em bi we re ne. 25 sal in Rêber Apo di encama komployeke navnetewî de ya ku di 15 Sibata sala 1999 de pêk hat, hatiye dîlgirtin. Bi vê komployê re xwestin dîrok û hebûna Kurdan bi taybet Tevgera Azadiya Kurdistan di şexsê Rêber Apo de di qirkirineke çawa re derbas bikin. Li beramberî vê û ji bo valadarxistina komplo gelê Kurd li seranserî Kurdistanê têkoşîneke çawa raber kirin. Çima daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ji Kurdan derbasî tevahî cîhanê bûye? Em ê van pirsan di mijara xeleka xwe ya îro de li gel mîvanên xwe nîqaş bikin. Mîvanên xeleka me ya îro, Endama Malbata Şehîdan ya Kantona Efrîn û Şehba Hesen Berko tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bin. Spas. Her wiha Endama Meclîsa Perwerdeya Jin ya Kantona Efrîn û Şehba Leyla Îbiş tu jî bi xêr hatî. Saxê. Belê spas. Heval Leyla destpêkê ji gel te de dest pê bikin. Me da xuyakirin ku îro me da xuyakirin ku komploya li ser Rêber Apo 25 sal in xwe temam dike. Armanc ji komploya ku li ser Rêbertî hatiye meşandin çi bû? Taybet ji bo gelê Kurd ev komplo tê çi wateyê? Roja 25 Şibatê em rojekî bêêş e û dîrokî ye ji bo me. Em wek xiyan bikin kompla hiro li ser Rêber Apo tê meşandin heta dema me niha 25 salê xwe derbas kirin derbazî 26 şeşa bî. Lê hev kompla ne cara yekemîn li ser gelê Kurd tê meşandin. Armanca dewletên Tirk û hêr û destekê didin wan ji vê komplê û ji vê tecrîdê bêtir giran giran li ser Rêber Apo dimeşînin. Dixwazin îrada gela tine bikin bi taybet gelên Kurd. Dixwazin di şexsa di şexsê Rêber Apo de îrada me tine bikin wek gelê Kurd. Lê hiro em wek zanin gelê hiro ji fikr û felsefa Rêber Apo girtiye ti cara dest ji doza xwe bernade. Wek miletên me Kurd rast e. Em rast êrişa hatin, rast tundiya hatin, em rast hemî hiro komkujiyê li ser gelê me Kurd hatin kirin, lê hetim em jî li ser piyan in. Heta dema me niha jî tê meşandin. Di armanca wê dewletna ji vê komplê me got dixwazin doza azadiyê têne bikin, îrada gela têne bikin. Tiştê hiro seroketiyê diyarî gel kiriye ji bo hebûna xwe, ji bo hew jî bi xwe kanibin xwe bi xwe bi rêva bibin, projekî hir û demê însan bi îrada xwe bihesê, bi hebûna xwe bihesê. Lê dixwastin di vê tecrîdê de, di vê komplê de vê tiştî tune bikin. Tiştê di hundir Şehbe de şopandina rêya Rêber Apo wek em zanin meşa hir û hatiye bidarxistin bi girsayî miletên gelê Kurd bi tev lê bûye. Hemî gelên hir û di hundir Şehbe de Ciyan dike tevlê biye, hev jî dibê bersîfik ji siyaseta hir û dijmin dixwaze îrada gela tine bike û bi taybet gelên Kurd qir bike û tine bike. Lê hir û gelê Kurd xwe top kirî ser hev de û rêxistina xwe bêtir xurt kiriye û li ser vê şopna şopê fikra Rêber Apo hatiye meşandin. Belê spas heval Leyla. Em werin gel te heval Hesen. Li kêlek komploya ku li ser Rêber Apo tê meşandin, Rêber Apo ev 25 sal yan jî her car di tecrîdeke pir giran re derbas dibe. Armanc ji vê tecrîda ku li ser Rêbertî tê meşandin çi ye? Serî de silav û rêz hurmet ji hemû ji we re jî ji hemû ekîbê dengê gel re jî. Hev derfeta demeke em nirnê xwe li ser va komployê yanî êşê xwe derxînin. Komplo yanî 25 sala xwe tije kirin derbasa 26a dibe. Di serî de her kesekî ge di va komployê de kijan yanî komplekî navdewletî bû di serî de dewletê Amerîka û hevalbendî wî ê NATO û heta xayinê Kurd jî nav de cî xwe girtin em wana şermezar û nele dikin. Em werin ser pirsê te no çima weqa tecrîdekî giran? Tecrîdê giran ne ji gunê Yanî 25 salên serok di zîndanê de hîn berî serok were girtin eslan xwestin tecrîdê pêk bînin. Va dewletê navdewletî yanî dewletê ke li ser alemê me heymen hîn di 80 û 89 de dest pê kirin. Di ku de dest pê kirin berê erê rast e serok li derve bû. Tevger li ser xwe bû, her tiştekî werga hebû. Tê bîra we nê bîra we nizam. Li Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê heşt hizba partî bûne yek li nav li xwe kirin tevger û civînekî mezin li Ewropa li dar xistin pêşengtiya Husên Yildirim bû muhamîkî ew bû yanî tebam destek bûnê Ewropayê ne wa demê Ewropa jî û Amerîka jî ketin dorê xwestin gel ji tevgerê bi dûr bixînin. Gel ji tevgerê dûr bixînin yanî bilmane ji Serok Apo dûr bixînin. Di wir de ser neketin şerî hember gerîla. Yanî xwestin di emelî sewî de bi xwînê Kurdan re jî di îtîfaq çêkirin. Di xîlalê di salekê de dirêj nekir her di partiya nînce mevdi û barleman jê re çêkirin. Lê şertê wana teve Tirka şerî gerîla bikin. Çima emana ecele ecele sera sera dibîn şerî gerîla yanê wana hêvî gel gerîla bû. Gerîla têk bibin milet bêhêvî bikin serok bi tenê bimîne. Di wir de jî serneketin eslen 25 sal tecrîd qut nebîye. Yanî 25 sal ev her carê bi hecetê tiştekî tecrîd li ser tecrîdî bû. Lê va sê salê dawî tecrîdê herî giran bû. Çima tecrîdê herî giran, çima tecrîd li ser Rêber Apo? Ka di va tecrîdê de bi ser ketin an ser neketin? Yanî vir jî cîkî ew ye yanî. Tecrîd xwestin ê yekemîn gel ji serok qut bikin û ê di duyê pir ji serok ditirsîn, ji fikrê serok ditirsîn. Ditirsîn ke Rêber Apo yanî va bi taybetî bûye 12 sal in, 14 sal in weyîge nav lê kirinî Buharê Ereba li Rojhilata Navîn dest pê kirinî û hat gihîşte Sûriyê û Sûrî jî beşekî Kurdistanê ve hejmarekî ne hindik 4-5 milyon Kurd zêdetir jî belkem lê jiyan dikin. Di wî demê de hêdinan helkî çû tecrîd giran kirin, me got va serê dawî jî zêde giran kirin ji ber ku Rêber Apo telîmata nede, gotinekî nede hev gela hev bi taybetî gelê Kurdistanê yanî pêk bîne û yanî karekî serkeftî derxîne yanî wekî mînakî bibe bibêm yanî Rêber Apo daxêge Li vi derê gotin ne muarada û ne bi nîzêm re gotin xetê siyemîn fikrê Rêber Apo bû. Yani Rêber Apo tim li cî çareserî ye. Ço çi li bi ji bo Kurdistanê her çar parça giştî dibe ço ji bo Rojhilata Navîn giştî dibe. Ê hevna jî naxwazin gotinek an telîmatek ji Rêber Apo de were yani meselê Rojhilata Navîn û meselê Kurdistanê nav de çareser be. Hevna dixwazin aloziyê gur bikin yanî. Ji ber wê yekê yanî tecrîdekî herî giran bi ser xistin. Bes kanî yanî dane ser Rêber Apo. Bes ka bi we tecrîdê de ser ketin an ser neketin. Nikanî bi ser ketana. Çima balê xwe bidê hîro heger gel 25 sal in bila her kesek zanibe yanî 25 sal in gav şûnda navêtin xwedî li rêberê xwe derkete yanî tecrîd kirin tecrîd nekirin gel û serok nikarin yanî ji hev de qut bikin û ne ê kanibin ji hev de qut bikin demê yanî sal bi salê an jî mere kane heta bibê roj bi rojê Têkoşînê gelê Kurd û xwedîderketina gelê Kurd li Rêber Apo helkî çû fere û mezin bû. Yanî di vî mijarê de ez kanim vayî bibêjim. Belê spas heval Hesen. Em carek din werin gel te heval Leyla. Bi komplo re hemû sîstemên qirkirinê li dijî Kurda xwestin pêk bînin. Ev yek bi kîjan rêbazeyê dan meşandin? Bi taybet yimkin destpêkê gotina xwe de jî me got lê şewazên hir û li ber çav tên meşandin. Bi taybet em kanin şewazê li ser dema kompla li ser seroketiyê hatiye kirin û derketina Rêber Apo ji hundir Sûriyê de jî. Em kanin şewazekî çawa di wir de jî hat meşandin. Heqê her însanekî mirovekî kanibê li cû siyasî bixwazê û kanibê ciyê xwe di derkê de bigirê. Lê me li hember Rêbertî me wê şewaza dî dixwastin kesayetê seroketiyê tine bikin û komplak û şewazekî we hat li ser Rêber Apo û Neqebîlkirina li cû siyasî bi heva a destpêkê. Lê şewazên hir û em dibînin li berçav. Hiro siyaseta ji aliyên dewletên Tirk tê meşandin û sîstema wî yê hiro dixwaze îrada gela tine bike. Tiştê hiro li berçav li hundir di Rojava de tê kirin, hedefkirina ciyên ewlekariyê ji bo gel pêwîstiyê xwe jê bibe, hedefkirina wê cihna. Ê din jî bi taybet wek xebatên me yî jin jî em kanin tişt nahûnin li ser ziman dixwazin di kesayetê wê hevalina de dîsa gelê îrada gelê Kurd tine bikin. Tiştê di hundir Barîs de ji heyva berî Îzzetî salvegera şehadeta hersê hevala bîn ê hêr û pêşengtî ji bo xebatên gela dikir hatin hedefkirin di hundir bajarê Berîsê wek bajarekî hêr û bi hemî sîstemê xwe bi netewa demokratî bi demokratiyê ban dike lê li hember vê dîsa vê dengî hat çêkirin. Tiştê din jî em kanin bibên hiro şewazên bêtir bi siyasetên nû dixwazin dîsa gelê Kurd tine bikin. Hiro hedefkirina dawiyê li ser hevalên me ê gaziya hiro di qanûnên alemê de ti cara hew cihna netên hedefkirin lê di sîstema wan de di sîstema qirkirinê wan de dîsa carekî din siyaseta xwe ê hiro em bibên ne însanî ne exlaqî li ser hevala pêk anîn û her tim hiro destdirêjiyê li ser di hundir Efrînê de jî em hînin ziman hiro tê kirin ê di wir de destdirêjiyê li ser milk û mewalê wan dikin bi taybet li ser jinê tên kirin hiro hemî jinên me di wir de astengê dibînin nikanin bi îrada xwe ciyan bikin, nikanin wek kesayetên gelê Kurd hundir Efrînê de bi rehetî ciyan bikin. Hew jî şewazekî dixwazin û hir û vê texîrê demografî dixwazin di hundir bi taybet di Sûriyê de çêbikin. Dîsa dixwazin di vê siyasetê de gela tine bikin. Gelê hir û di hundir Sûriyê de ciyan dikin wan jî di qirkirinê re derbas bikin. Belkî hir û ê temen Ne gelê Kurd, hemî gelên hene jî siyasetekî we li ser wan tê meşandin, lê hiro bi taybet li ser gelê Kurd. Hiro em dibînin demê Efrînê ji gelê wan vala dikin û însanên din dixwazin di wir de ci bikin, dixwazin belavbînekê di hundir gelê Kurd de çêbikin û qirkirinekê wek Em zanin hemî mikewînanên hene li ser wan jî qirkirin hatin meşandin û heta niha hatin îbadekirin. Lê em jî dibên em vê şewazinê hêr û vê siyasetê li ser gelê Kurd tê meşandin, em jî kanibin bersî bin li hember wê tiştî bi kar û xebatê xwe, bi rêxistina xwe, xurtkirina rêxistinê. Geh em kanibin vê şewazê hêr û li ser gelê Kurd tê meşandin. Me got di dîrokê de ji hevtiştina pir hatin li ser em Iraqê hûnin, enfalên Iraqê hûnin ber çav. Kîmyasalên hiro li ser gelên şe Helepçe hatiye meşandin. Şewitandinê hemî gundên hiro di Tirkiyê de. Yani hevgiştî şewazên qirkirinê bi taybet ê gelê Kurd. Em wek zanin di Bakur de pir kuşberî hat çêkirin. Ji ber siyaseta di hundir wê di hundir dewleta Tirk de tê meşandin. Lê dîsa gelê gelê me Kurd bi hebûna xwe, bi rêxistina xwe dîsa kar û xebatên xwe dimeşînê û li hember vê şewazê qirkirinê dixwaze parastina xwe di hemî ala de bike û bi taybet wek em dibin tevgera jin jî hiro erkê xwe yekemîn Parastina hemî nirxên hene û bi taybet ji bo azadiya Rêber Apo serhildanekî herî mezin jî tê kirin. Ji ber hir û ê hir û xwedî fikir dayî me û hêz dayî me Rêber Apo e û kar û xebatê me li ser wê esasê hir û Rêber Apo wê proja ji me re kêşkêş kirî, ge em xwedî wê projeyê derkevin, ge em xwe û gelên bi me re ciyan dikin em ji qirkirinê biparêzin. Belê spas heval Leyla. Heval Hesen me da xuyakirin ku bi dehan rêbazên qirkirinê yên ku li ser gelê Kurd hatine meşandin taybet bi komplo an jî bi dîlgirtina Rêber Apo re ev yek zêdetir bûne û girantir bûne. Li hemberî van sîstemên qirkirinê gelê Kurd li beramberî vê yekê çi çi kir, çi da meşandin? Girtinê Rêber Apo eslen yanî bi bêbextîkî navdewletî hate kirin. Yanî Rêber Apo bi xwe neçû Ewropa, eslen dawetî Ewropa kirin. Lê mixabin sed mixabin Ewropa bi erkê xwe re nebû. Ewropa wekî yanî yanî bi xwe muamara ye yanî bi xwe yanî komplo ye. Daxêga Rêber Apo derbasî Ewropa bûyî, Rêber Apo jî xeterê wî dî û gelê Kurd jî xeterê wî dî. Li dor Rêber Apo di bin şiara yanî kes nikane rojê rojê me tarî bike bû xelekekî ji êgir belkim tî bîra we jî zêdetirî sed kesî agir berda bedenê xwe. Ji we kesna 63 kes an jî 62 kesa gihîştine astê şehadetê jiyanê xwe dest dan. Yanî ku yanî xwedî derketinek rastî jî gelê Kurd wa çaxê û heya rû hîro jî hew tişta dewam dike. Xwediyekî rast li rêberê xwe derket yanî. Lê mera çi yanî belkim bibîn teyb yanî çima heta naka rêber Apo azad nebiye. Daxêge Ecewî daxêge rêber Apo digirin û teslîme Tirka dikin wa demê reîs wizarayê Tirka Ecewît e. Dibê em nizanin rêber yanî Ocalan çima teslîme me kirin. Me re astê komplo zane. Yanî komplekî navdewletî bû dewletê herî mezin ji ya cî teknîk de ji ya cî jimarê de ji ya cî sîleh de ji ya cî aborî de ê herî quwetlê va me amara li ser rêber Apo meşandin. Lê gelê Kurd jî bersivek li xwediyek li rêber Apo derket mînakî wî tine bûn û eynî wextê de lê komployekî ge mînakî wî di dîrokê de tine ne li serî rêber Apo jî hate meşandin û heta naka gelê Kurd naka jî hîn gelê Kurd derbas biye biye ewekî ciyanî yanî naka rêber Apo eslen hege em bibên hatiye girtin em şaş in. Yanî balê xwe bidê kî tê girtin, yekî cirmekî bike, şaştîkî mezin bi heqî welatî xwe bike, bi heqî gelê xwe bike, tiştekî bike, digirin û wî ceza dikin û hukmî mehkeme dikin û hukmê wî didinê. Rêber Apo nehate girtin, Rêber Apo hate revandin. Yanî va dewletê bi serî de Amerîka, Îngilîz û Almanya û Fransa yanî va bi taybetî Ewropa, Ewropayî bi dirû û Amerîkayî bêbext yanê daxêke rêber Apo direvînin wekî çeta ne çeta hevna eslen şerm e bibin reîsê dewleta bibin yanê balê xwe bidê parlemanê xwe hene meclîsê xwe yê wezîra hene cê artêşê xwe hene bi gerefêtin hevna çeteyê bi gerefêtin bi rastî reîsê dewletê di Ewropa bi giştî û îge bi taybetî ge destê Pîçî xwe di komplo de henî û di serî de Bill Clinton reîsê Amerîkayê wî demê Reîsê çeta jê baştir in. Yanî Rêber Apo dest çeta kete belkî bi pera bata xelas kirin. Yanî balê xwe bidê mafya çi dike û ya çete çi dikin zarokekî didizin zarokekî yekî dewlemend be didizin bi liyamancê pera digirin. Yanî ya bi kîloya zêra bi milyona dolara dera digirin û zarokî azad dikin. Rêber Apo ne zarokekî yekî dewle Rêber Apo Dewlemendî fikr e û felsefê ye. Ji fikr û felsefê Rêber Apo ditirsin. Ji ber wê yekê Rêber Apo wekî revandin û girtin Rêber Apo rehîne dest wan da. Heger Rêber Apo li ber xwe nedaba, gav şûnda avêtiba ya teslîmkarê ya bi wana re erê kiriba naka Rêber Apo Ji zû de bata berdan. Rêber Apo ji seknê xwe de nehat, ji fikrê xwe şûnda gav neavêt, berxwedanê xwe şûnda gav neavêt. Ji ber wê yekê Rêber Apo heta naka di zîndanê de me û Rêber Apo yê gav şûnda navê û ê ji seknê xwe jî şûnda nere. Lê çi dibe bila bibe gelê Kurd astê gelê Kurd û Kurdistan û Rojhilata Navîn derbas kir. Tê bîrê we ne pir ji bêje 2023 nehîn niha hemlak hate dest pê kirin bi 20 bi 73 navenda dewleta yanî pênc parêzanî me pênc qarata hemle hevna ne gelê Kurd bûn pêşengtî kesê biyanî kirin azadiyê Rêber Apo dixwazin. Belkim hîro ji sed navendî zêdetir kirine. Kî ne hevna? Hevna ne dewlet in. Hevna ne îstîxbaratê NATO ne, ne îstîxbaratê Amerîka ne. Hevna vê re dibîn yanî me re navek lêke. Civaka sivîl yanî muhamî ne, hunermend in, helbestvan in, siyasetmedar in, edû berleman in, nivîskar in. Hev kesna hîro li cîhanê giştî li Rêber Apo xwedî derdikevin. Daxêke hîro giştiye vî astê ge xwedî li Rêber Apo derdikeve gor qenaetê min azadiya Rêber Apo nêzîk bûye. Hewî ke kesî komplo meşandinî bila hewna ji ber xwe ve şerm bikin. Yanî gereke lêborînê jî ji gelê Kurd bixwazin. Gereke lêborînê jî ji gelê Kurd bixwazin. Daxêke bi va astê de hîro li Rêber Apo xwedî derdikeve, dewletê nikarin pêşî civakê biskirin. Ev civakê dina xwedî li Serok Apo derdikeve. Çima xwedî li Serok derdikeve? Gotinekî Rêber Apo ye dibê Parêznameyê min li ku derê bin ez li wir im. Hîro parêznameyê Rêber Apo li dinyayê gî bela bûye. Mane tu Rêber Apo li her derekê ye. Kî kitabê Rêber Apo bixwîne ke enê Rêber Apo bi wan re deyn dike. Yanê hêdina ne tecrîd li wan fêde dike, ne ne zîndan li wan fêde dike. Tenê cesediyen yanê cismî serok di hepsê de fikirê fikirê serok bela bûye hêdina. Pêşê ne tê girtin wek lehîkeke û diherike yanê. Pêşê ne tê girtin. Û û bi gor bawerî min î ez zanim pir dirêjî nake hev hemlayê bi ser keve û Rêber Apoyê azad bibe. Ez kanim di vî mijarê de jî vayî bêjim. Belê spas. Heval Leyla em werin gel te. Yanî heval Hesen jî da xuyakirin ku îro fikra Rêber Apo ji gelê Kurd derbasî tevahî cîhanê bûye û li her derekê hatiye belavkirin. Hûn vê yekê çawa dinirxînin? Taybet di warê projeya Netewa Demokratîk û fikr û felsefeya Rêber Apo hem wek aliyê jin hem wek tevahî îro gelên ku li hene di derdorê vê fikrê kom bûne û hûn vê yekê di kîjan alî de dinirxînin? Erê rast e tiştî heval Hesen aniye ser ziman temamkirinê wê bi rast e hiro proja me bîye projekî alemî. Yanî hiro hemî cihan bi vê projeyê û tirsa wan ji vê projeyê heye. Hiro demê em dibînin demê em dibînin tecrîd bêtir li ser Rêber Apo giran dibe û di qanûnên di welî de însanekî temenê wî bî 70 salî gerek azad bibe lê em dibînin heta niha hev tecrîda li ser Rêber Apo hatiye girankirin. Hev jî tê menaya hiro tirsa wan ji vê projeyê. Ji xeta siyamîn hiro em diparizin û em dixwazin em bi ser bixin wek xebatên me yê jin bi taybet hiro em dibên destpêka Tevgera me yê jin di hundir di Sûriyê de ew wek Yekîtiya Star jin bi jinên Kurd bi tenê dida dest. Lê hîro em dibînin dengê Kongra Star, dengê rêxistina jin giştî hemî cîhanê. Tiştê mînaka herî mezin di Rojhilata Kurdistanê de Bûyerê bîye ji bo heqa cîne dengekî herî bi felsefa jin cîhana azadî bî felsefak cîhanî. Hev jî tê menaya hiro dengê rastiyê, dengê heqîqetê, dengê însaniyetê giştî alemê giştî. Hew jî dengê proja me a netewa demokratîk e. Hev jî bi kedên hevalên me tên, bi kedên kar û xebatê tê meşandin. Eleqetên dubilmesî Bi taybet bi hemî gel jinên hiro di cîhanê re tê çêkirin û hemî hiro ê ji bo hemla azadiya Rêber Apo hiro hemî cîhan jî bi me re bi vê hemleyê re vê tevgerê re ji ber hew jî xelas hew jî hebûna xwe û xelaskirina ji abodiyetê di wê projeyê de dibînin ji ber hew jî hiro destekê didin vê hemlê. Hew jî hemla ji bo azadiya Rêber Apo em zanin hir û bûye cîhanî. Hemî cîhan bi vê hemlê rabûye. Hev jî tê mena hir û çiqasa vê proja me hir û bandorê li ser Rojhilata Navîn jî kiriye û li ser bi tevahî cîhanê jî kiriye. Ji ber hemî gelên hir û bindest daxwaza xwe û hebûna xwe di vê projeyê de dîne. Lê hertim em dibînin siyasetin nû li ser vê projeyê tê meşandin. û dixwazin vê projeyê tine bikin. Ti cara em nabên hir û ev proja me ê tine bibe, ji ber hir û kedekî herî mezin jî hatiye dayîn ji ber hev proja bi ser keve û ê ciyê çareseriyê ji hemî bizgirêkên hir û ciyan ciyan dikin, hir û ê bi hemî bizgirêkên hir û di bi taybet Rojhilata Navîn de ê ciyê çareseriyê bê. Ge hir û ev proja em bi ser bixin, em hemî bizgirêkên hir û Ciyan wê aloziyê de ciyan aloziya ciyan tê de ciyan dike em ê. Bigihînin çareserîkê û em kanibin felsefa Rêber Apo û fikrê Rêber Apo hêro biye remanek ji bo hemiya em ê bi ser bixin û hew jî bi tekoşîna me û bi girêdana xetên azadiyê. Belê spas. Heval Hesen em pirsa xwe ya dawiyê ji te bipirsin hemû bi kurtasî ji ber demê me jî nemaye. Komployê 15 Sibatê 25 salên xwe temam dike. Ji bo şikandina komplo û pêkanîna azadiya fîzîkî ya Rêber Apo divê çi were kirin? Taybet we jî da xuyakirin ku pêngaveke cîhanî ya ku ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ev demeke hatiye destpêkirin. Girêdayî vê em dixwazin gotina we ya dawî jî bibîsin. Got nirnê me komplo eslen têk çûye. Yanê komplo têk çûye û rastî jî têk çûye. Tirkiye ne xwedî wî hêziyeke heta ne heta tecrîd ne Tirk dike. Dewletê va dewletê navnetewî ne, navdewletî ne, hevna ne, hêzê hegemon in yanê desthilatdar in. Yanê girtinê serok heta naka Tirkiye 25 sal e nikare tehemûl bike derxa. Çira ez dibêm komplo ji naka de têk çûye? Balê xwe bidê Tevgerê Opûcî ez resmî nav bikim Tevgerê Opûcî, pkk, li ser çar linga xwe ye çû esas daniye ser çar linga xwe heta sikiniye. Lingekî xwe fikr û felsefa Rêber Apo e, lingekî xwe şervanê azadiyê û û bazê serî çiyan e yanî gerîlayê serî çiyan e. Ji berî nakayê 25 sala 25 neqla ji wa demê quwelitirin lingekî xwe xeta jinê azad e, lingekî xwe gelê Kurd e û gelê aştîxwaz e yanî. Lê ê Tirka çi maye? Tirka di linga xwe ne û her di ling jî neyê xwe ne. Lingekî xwe NATO e, lingekî xwe xaynê Kurd malê Berezanî ne. Yanî NATO xwe ji ber wê de bide ketiye malê Berezanî jî îxanetê xwe vegir benê. Tirkî xwedî hêz nemaye. Lê em manêke di pratîk de Bi rastî Serok Apo wek fîzîkî ji zîndanê derxin, em ê ti carî ra newestin, em ê tekoşînê xwe bilind bikin û çi temen jî dibe bila bibe em ê neskinin heta nîge Rêber Apo azad bibe. Meşa dibe ji cûrecûrê çi çi çalakî were xwestin, çi ji me were xwestin û nêxwestin jî em ê bi xwe bikin hetanî Rêberê me azad bibe. Belê heval Leyla em mesaja we ya dawî jî bibîstin. Rastê hero em jî ji bo vê komplê hero li ser Rêber Apo wek tevgera jin em jî soz didin ji bo azadiya Rêber Apo zatî erka me yekemîn ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo em nabên azadiya Rêber Apo ji ber Rêber Apo azad e lê em di fîzîkî wê de Em wek xebatên tevgerên jin em ê tim li ser piya bin û tekoşîna xwe her bilind bikin û rêxistina xwe her xurt bikin bi hemî jinên cihanê hir û ji bo azadiya xwe tekoşîn dikin gem kanibin bi bi armanca xwe gînin û bi teybet ji bo azadiya fîzîkî a Rêber Apo. Belê spas. Guhdarvanên hêja bi vê awayî em gihîştin dawiya xeleke xwe, bi me re bû endama Meclîsa Perwerdeya Jin ya Kantona Efrîn û Şehba Leyla Îbiş em spasiya te dikin. Spas em jî dengê gel spas dikin û hiro we derfet da me ji bo vê bernameyê û bi taybet li ser kompleya li ser Rêber Apo hatiye kirin. Belê spas. Her wiha endamê malbata şehîdan ya kantona Efrîn û Şehba Hesen Berko em spasiya te jî dikin. Em ji we spas dikin. Du gotina hema dawî bila hevna hevna Tirkiyê serî de weyîka komplo bi rêve birinî bila hêdina fehm bikin. Yanê bila rastiyê bibînin. Zarokê me şehîd dibin em dibên bê serok jiyan nabe. Em koçber dibin em dibên bê serok jiyan nabe. Yanê fêm bikin em bê serok jiyan nakin. Ya em ê li ser bi keramet teve rêberê xwe jiyan bikin ya jî jiyanê li me heram be û dîsa spasiya we dikim. Guhdarvanên me heya xelekek din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.